Belê Dilbixwîn par wekî ev sala karesata gundê Koç û herwesan berî heşt sala ku li 2007 14 tebaxê wekî evro ew karesata bi serê her du gundê Tir'izêr û Sîba Şêx Xidirî ku teqînek çêbû li wêrê 475 kes şehîd ketîn herwesan heta niha 70 kes ne diyar in vêrê li kempa Sîba Îsyan ku li gundê Baedrê li ev ev bîreweriyê tê saxkirin li vêrê xelkê bijîn awareyên vê kempê beşdarî van merasîman e bi divêtin ez çend awareyaka beşdar bikem diyel min de biaxivin bizanim aya ew çend çi dibêje bo vê bîreweriyê eger kameraman harîkar bît gel min de tu bo me bêje par wekî ev sala gundê Koç û her wesan berî heft sala heşt sala ev bîreweriya çêbûy çend kes ji hewe xêzana hewe dan kes û karên hewe şehîd bûne yan jî ne diyar in. Dest vala mam. Ez dest vala mam nehiştin xewnêt min çine serî. Neş ez çime te fêrka dî tu bo me bêje berê çend kesê xêzana hewe yan kes û karên hewe şehîd bûne yan jî ne diyar in. Xwedê çar Xalid me Ez bûme dilê bajara û geriyan Mala Xalid min ji Xalid û zaroka ve hemî digirtîne. Çar Xalid min kuştin her çarî cêl bû. Xweda nêm ji bîra nakin karesat a Sîba Şêx Xidirê û a Til Izêr jî û xastin eva taliya Şingal bi serê me de hatiye ta nêm ji bîra nakin. Ew şerm jî ji xwe nakin heta îro jî bi navê mafê mirov navê xwe din. Xwedê ta niye em ji bîra nakin karesata a Til Izêr û a Sîbayê û ev ji bi ser de hatiye ta niye em ji bîra nakin. Madem yani ev destê Daîş de bi felitin û bes me tiştekî dî navê. û hemû doka xwişk û birayên me ne hemû ked me ne. Baş e hîn nû ke aware ne dikem. Êd kîrê ne. Şingarê ne êd kîrê ne. Em ê Şingalê ne. Pê dimayê kes û karên hewe her ne diyar in şehîd ketin. Min xwe girt li hêviya girêdana hevpeymana. Erê di nava kampa de min xwe girt li girêdana. Wele hemû doka xwişk û birayên me ne û ev xelkê hemû kê girtî. Û min sebir kirî. Ew girtî hemû doka xwişk û birayên me ne. Û heta îro jî Dilbixwîn ev rêwresme tê te giran ku çend kes amade bûne yê hizbî hikûmî herwesan rêveberên çendîn kampa ku yên Kurdên Êzidî li Duhokê û li Baedrê li Şêxan vêrê hazir bûne ev rêwresme tê te birêvebirin her dîsan ku filmekî dokûmentarî amade kiriye bi navê Bîranîna Şingar ku dê maweyekî dihête nîşandan. Li vêrê xelkê kempê ku ev her nav kempê ji da kempa îsyan tê de birêvebirin, xelkê wê kempê awarên wê kempê hemî li vêrê dihazirin û vêrê resmê birêve dibin. Gelekî spas Nalîn Berwarî ji Baedrê li cihê bîranîna komkujiya Kurdên me yên Êzidî ku berî heşt salan Girezêr û Sîba Şêx Xidir pêk hatibû li gel me bû. Zor spas.